Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji bajarê Kobanî Aştî Şakir stranek bi navê Hezar Hêvî derxistiye. Bo ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Aştî bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Hezar hêvî li dil civî cîhan tevî li min bû bihuşt ev dilê car te kir buhar ev şevên tar ser min rahêt. Ha jî hunermend Aştî Şakir bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş. Rojava baş be xwişka şev silav û rêz ji bo we. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa berhema te yî nû bikin pîroz be berhema nû Hezar Hêvî. Gelek spas spas ji bo we her bikî. Gelek spas ji bo te jî mamoste Aştî ka destpêkê em nas bikin ji kengî te amadekariya derxistina vê strana han bi awayê vîdyoklîp dike? Bi Xwedê destpêkê carek din ê ev cara duyan ez dibim mîvan li Bûyer FM. Spasiya we dikim ez. Stran berî deh heyvan min dest pê kir. Yanî bû heftak di hefte bûn stran min daxistê bi rengekî fermî weşand tevî klîpê wê. Ez bi hêvî me ku bi dilê we bê. Baş e em nas bikin mamosta Aştî gotinê wê kê jêr nivîsandiye, awaza wê kê çêkiriye, gelo li ku hatî tomarkirin em nas bikin grûpa kar. Bi rastî gotinê wê yê Mehmûd Bozan bûn, awaz Hekîm Bozan danîn. Ji xwe belavkirina muzîkê stîdyo Heval Qamişlokî bû û tomara deng li cem stîdyo Miştenûr, Dilyar Şêxo. Her wiha sazê wê Elî Şakir bû û mastering Îmad Deyûbî min li cem wî çêkir. Baş e em derhêner jî nas bikin? Ha der erê bibûre derhê roya film derhêneriya wê kir. Belê. Ez spasiya wan teva dikim. Destê ku pê re bû bi rastî gelek tê de bestiyan. Spasiya wan dikim. Ji xwe cara yekê ez stranekê çê dikim sponserê wê çê dibe ji min re. Di vê stranê de di alî klîp de di alî stranê de ez spasiya Brahîm Bozan dikim. Sponseriya wê vê carê cara yekemîn yek kes bi sponseriya stranê min re dibe ew jî pê re bû. Ez spasiya wî jî dikim di riya Bûyerê FM re. Belê gelek spas ji bo te û ji bo wan jî mamoste Aştî. Slavê me ji bo tevan grûpa kar yên ku kar kirin di vê berhema han de. Niha bi vê berhemê mamoste ji bo arşîvkirinê nêzî çend berhemên te çê dibin wekî klîp û wekî stran? Bawer im nêzî 10 12 eger ez ne şaş bim. Erê 15 berhemê min çêbûne jê heşt min klîpê wê bi rengekî fermî yê min in stran. Belê. Yê ku yê min gotine. Lê hema çend stran hene ne tenê min gotine. Hinek hevala me din jî gotine. Ê min ê fermî 10 strana min e fermî ê min hene. Jê heşt klîpê wê min çêkiribû. Belê. Mamoste xalek giring nehate anî ziman ku ew cara yekem sponserek çêdibe alîkariya em bêjin te dike di warê çêkirina vîdeoklîpan. Çiqasî ev yek giring e û çiqasî tê xwestin nexasim bo ew hunermendên me yên li dervî welêt dijîn li wê biyaniyê dijîn gelek zehmetî rastî wan tên. Çiqasî ev yek baş bû? Bi rastî ji min re gelekî baş bû, ji xwe ev stran yê ku ji alî sponsor de hat gotin yê bavê wî bûn. Belê. Û apê wî helbest jê re danîbû. Wî jî dixwast wekû xelatekî ji min re çêke, min nizanbû yanî. Stran ji min re şand, min jî gelekî ji vê yanî ne tenê ez, kîjan hunermendê Kurd îro bi hewcî bi hêvî sponserekî ku kanibe jê re stranekî çêbike yan gelek cih hene kanin hunermendekî re stranekî yan de strana jê re çêkin. Ji xwe ême ême helbet di aliyê strana de yanî em gelekî di alî em bêjin madî de yanî gelek tedî mesref û lê dibê. Dibê ku sponser hebin yanî tim em em tenê bikin ew ji hinkî zehmetî ji me re tê dîn xaseten ku hunermendên narin dawetan yanî û konser jî re çênabin de Bi rastî zehmet e ku tu klîpekî îro li vir li Ewropa çêbikî û tu stranekî bi awayekî stromentê ku tu dixwazî tê de hebin, karê ku tu dixwazî tê de hebe, bi rengekî ku ku gel kanibe vî stranî qebûl bike di erşîfekî keve, di erşîfî kurdiyetê keve, tiştekî wiha bi rengekî xweşik yanî were holê. Tu nikanî yanî bi wê wê em bêjin di aliyê aborî de yanî Em bê du meh yan sê meh yan çar meh di strana daxî. Îcbarî merî disekinê her hunermendekî helbet gurzek stran di baxçê wî de heye lê hema di aliyê sponseriyê de hinekî zehmet e. Belê gelek Ez bi xwe kêfxweş bûm bi rastî. Belê. Ji xwe di hevdîtinek din jî te anî ziman mijara zehmetiyên di warê stûdyo de ku gelek stûdyo dûrî hev in. Gelek hunermendên me yên ku ji welêtên li wî li wan welatan dijîn Belkî çawa dikin wilo stûdyek biçûk ji xwe çêdikin di malê ta ku karibin berhemekê derxînin li gorî ew karîna li ba wan. Hebûna sponseran çiqasî wê alîkariya wan bike di başbûna asta stranê bi xwe. Rast e. Li vê derê bi rastî wek te anî ser ziman em her kesek yanî di mal de me ji xwe re stûdyekî misexer biçûk çêkiriye yanî bi kêmayî merî kanibe dengê xwe li cem xwe tomar bike. Va yanî li vir me her kesî dikê bê me ji xwe re stûdyekî misexir çêkirî. Lê hema di alî sponserê de ku sponser hebe yanî tu dikanî herî cihekî baştir yanî belkî tu nikan bî bi rengî ew maykê li cem te yan em tiştê ku muedatê li cem te malê tu nikan bî bi rengekî yanî baştir wek tu dixwazî kualîtet baş be li cem xwe tu nikanî wî kualîtetê bidî lê hema ku sponser çêbû sponser divê Di her awî de ez bi te re me. Di alî stûdyoyê yanî belkî min xwe gihand li cem hevalê min Dilyar Şêxo ew li cem wî stûdyoyek heye ew karê stûdyo dike. Li wir min vê carê yanî min dengê xwe daxist min got bi rengekî kualîtêt hîn baştir be yanî ev jî vegirê cem sponsor yanî wî bi vî karî rabû yanî ew baş e yanî ez wek ku min gotiye ez tim jî dibêjim ev ên ku karek sponsor jê re hebe çi kar dibe. Di alî muzîkê de dibe, di alî çi karî wêjeyê de be, wê helbet wê karekî baş derkeve. Belê, gelek zehmetî hene lê gelek xalên erênî jî hene bawer im mamoste Aştî. Kesên ku li dervî welêt in hewl didin em bibêjin şêweya strana xwe li gorî ew dixwaze ew amûrên ew dixwaze pêk bîne di wan stranan de nexasim ku amûrên taybet li ba te hene tu ji wan hez dike mesela ku keman, çêlo, Ew staylek tey taybet heye tu hewl didî li gorî wê staylê bimîne. Helbet ez yek jê gelek te ji halê amûra de bêjim ez gelekî ji çêlo hez dikim lê mixabin ev xewna min pêk nat ku ez wek Asifekî çêlo bim yanî min nikom dest min neket lê ez ez hewl didim di her stranekî xwe de ez ilim kar tînim çêlo. Min dixwast rojekê xewna min bû zarlixê de yanî ez biçûk bûm zarî bûm min dixwast ez Ez bibim azifekî çîlo. Lê min nikanîbû bi rastî. Zehmet bû te dît bajarê me de jî tune bûn û di wextê em gihîştine Ewropa erê helbet li Rojava yanî çi li Kobanê, Qamişlo, Efrînê yanî heta azifê me çîlo tune ne gelekî kêm in. Belkî têne jimartin bi çend çend kes e tenê ne. Lê min dixwest bi rastî di çi stranî de ez çîlo bi kar bînim û ez yek jî çîlo bi rastî hez dikim lê ew xewna min pêk nat ku wekû azif ez bime azifê çîlo. Belê. Mamoste niha wilo xalek pirs bala min dikişîne. Giringiya ku ev hunermend. Ew stayla xwe biparêze tevî eger karibê jî bi şêweyên din jî bistrê şêweyên din yên ku em bibêjin wek tu dikarib ritma pir jî bilez jî bistrê yan bi meqamatên din lê parastina ew heman şêweya hunerî ya ku pê distrê çiqasî ev yek alîkariya hunermend dike ku em bibêjin di berhemên ne baş dernexîne yanî. Erê rast e. Gelek caran ji min re dibêjin heval yan kesê derdorê min yan di komênta de dibê em dixwazin tiştekî bi rengekî îqaî yanî bi ritim hebe tiştekî wisa jî tu ji me re bêjî. Bi rastî ez xwe tê de nabînim lê hema di va dema anihan tê de de tu dibînî bêtirîn stranê ku bi ser dikevin û milet guhdar dike nêzîkî dilê milet. Ew tiştê bi ritim. Belkî hinekî milet êş di hundirê wan de pir e dixwaze kêfxweş bibe bi Yan stranê coş, piçekî coş. Coş bin, hinekî coş bin erê bi rast e. Lê hema her kesek xwe di yanî her hunermendek helbet dixwaze ku tiştê ku ew pê dikane yanî tiştê ku nêzîkî dilê wî, tiştê ku ew ramanê xwe tê de dibînî bêhtir wê jê re yanî xweş derkeve. Namayê Nameyê wî stranî yan wî karî ku ew bike bêtir bigihê dilî milet e. Lê yanî bi rastî nefs yanî dibê ku merî tiştekî ji bêje tiştekî ritim ji ber gotibûyî hunermend dibê her stayl cem te hebê dikanibî her staylê miletî. Ez qasî kanim yanî ez hêja ez va strana bi rengekî cuda rengekî din bû. Lê hema min tişne ritim jî min di pêşerojê de min hazir kirine yanî ez wan jî bêjim. Belê. Baş e. Niha me behsa pêşerojê dikin. Dema bê çi berhemên nû henên tu li kar dikî li ser wan heyî yan niha te vê berhemê derxist demekê tê rawestê ta ku tu berhemekî din derxîne? Helbet her her hunermendek yanî ez ser xwe bêjim ku ez karekî dikim karekî din ê jî min hazir kirî yanî li pey ekîd we yek hebe û ne yek heye sê sê berheme din hene min hazir kirine. Boxçika te dagirtî ye. Erê dagirt gelek e. Min berê jî got min got yanî gelek baxçikê hunermenda da tim hunermend helbest û stran gelekî tên dîn. Erê hene lê vê carê bi rengekî cuda bi rengekî din ez nizanim ku gel qebûl bike neke wê bi rengekî Ritim ez ê bêjim tiştekî din bê dûrî dûrî staylê ku min gotî. Wê filklor tê de hebe, evînî be, bi xwe bi giştî berhemên te evînî netewî jî di nav de heye. Erê min netewî gotiye, min berî dema ke li ser li ser tîma Kobanê jî stranek me got, ew jî gelek milet jê hez kir ew bi ritim bû yanî. Belê alo welato jî bawer im, welato. Welato min got, erê li ser welat min gotê, me li ser Kobanê stran çêkirine gotine. Yanî li ser welat jî gotê, li ser bajar jî gotê. Û bêtir yanî stranê evînî ji ber ku bêhtir milet jê hez dike, nêzîkî dilê milet in yanî. Stranê demkî wek stranên qewmî merî bêje demkî ne yanî stranên Bajaran vana stranê demkî ne, li ser Newrozê be yan ê demkî ne. Ema stranê evînî her wext têne guhdarkirin. Ez jî hewl didim ku ez stranê xwe yê evînî ez bêjim ku yanî nêzîkî milet bê, xwe tê de bibînin. Ji xwe ku stranê ku em dibêjin, em ne çîroka xwe dibêjin, em çîroka gel dibêjin. Gel jî xwe tê de bibîne ji me re baş e. Yanî ev namayeke ku em Didin wan ku ew jî xwe di wê nameyê de bibînin, em ramanê wan bixwînin, em evîn û eşqa di hundirê wan de em bînin ber çav. Yanî vaye ji ber vî havî bêtir li ser stranê evînî ez disekinim. Helbet stranê werin ew jî wê evînî bine. Belê. Erê ew evînî ne ew jî. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Na tiştek tune. Ez gelekî spasiya we dikim. Va cara diya dibim mîvanê Bûyer TV. Spasiya karmendê we dikim. Spasiya te dikim mamoste Şef. Û her wiha spasiya xwîşka Kewser jî dikim ku têkiliyê xwe min re çêkir û xwe gihande min û ez ji bîr nekirime. Ez gelekî kêfxweş im ku ez bûm mîvanê we. Em jî gelekî kêfxweş bûn hunermendê hêja Aştî Şakir bi riya telîfonê tu bi me re bû. Herdem tu serkeftî bi û car dijê pîroz bi berhema te yî nû. Hezar hêvî li dil civî Cîhan tevî li min bû bihuşt Ev dilê car te kir buhar Ev şevên tar ser min rahêl Şêrîn li bat bi naz dihat Wek roj helat tarî nehişt Ev roz ra xalek li nav Cerg û henav li min birişt Cerg û henav li min birişt. Rabûm ji xew xeweke kûr jê şiyar bû min jê min çû siwar şaş bû li pê kaş bû timî şaş bû piştî xwe kir. Xapîn neman, guman neman, gijgerînkê bi xwe xwe kuş. Xapîn neman, guman neman, gijgerînkê bi xwe xwe kuşt. Gijgerînkê.